Bi dirûşma xurtkirina eniya hundirîn ji bo bidestxistina armancên netewa demokratîk û parastina destkeftiyan, Encûmena Rêveber a Tebqa bi hevkariya Encûmena Rûspiyan bi şêx û rûspiyên eşîr û xelkên Tebqa re civiya. Civîn li hola çand û hunera bajêr hate lidarxistin û tê de hevgirtina pêkhateyên herêmê, şerê taybet û çawaniya rêgiriya li ber wê û berxwedana li hember êrîşên li dijî herêmê hate nîqaşkirin. Beşdaran teqezî bi domandina berxwedanê û parastina destkeftiyên şoreşê kirin. Endamê Encûmena Rûspiyên Tebqa Hesen El Xembrî diyar kir ku bi xurtkirina eniya navxweyî dê planên li dijî herêmê werin şikandin û destkeftiyên gelê herêmê werin parastin. اللقاء الجماهيري اللي موجود هاي مشان تعزيز الجبهة الداخلية. Ji xurtkirina eniya hundirîn û hevgirtina pêkhateyên herêmê me ev civîn li dar xist. Ji ber ku civaka me gelek pêkhateyan di nava xwe de dihewîne. Her wiha civaka me xwedî gelek eşîr in. Pêwîst e hemû eşîr yekdest û hevgirtî bin û li derdora Qesedê kom bibin û destkeftiyên xwe biparêzin. Divê bi yek destî em piştgiriya Qesedê bikin. من أجل قوات سوريا الديمقراطية ويجب أن نكون جميعنا صفا إلى صف مع قوات سوريا الديمقراطية.